Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Musulmana ye, ê Îslamê ye. باب فضل المرأة إذا تصبرت على ولدها ولم تتزوج. عن عوف بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وامرأة سفعاء الخدين، امرأة آمت من زوجها فصبرت على ولدها كهاتين في الجنة. Dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem divê hedîsê de wiha dibêje, divê pîrekeke ku ji mêrê xwe yanî ji nebî mabe, ya mêrê mir be ya xwe berda be, werhasî ser zarokê xwe sebir ke, ne zewce ji bo zarokê perîşan nebin, ser zarokê xwe sebir ke. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ez wê di cennetê de aha wiha ne. Yanî tilhê xwe nîşan daye, gotiye yanî ew pîrek di cennetê de wê cîranê min be. Yanî ewqa Xwedê Teala wê meqamekî bilind bidî de. Tabii ev tiştê hanê ew kin. Yanî pîrek ku yanî bi sebir be, efeta xwe muhafaza bike û ji bo ku zarokê wê perîşan nebe û tabii yani zarok yetîm in, bavê wan miriye. Ji bo ew zarok nekevine ber destê xelqê perîşan nebin, ser zarokê xwe bisekine û wan xweyî ke muhafaza bike, Xwedê Teala cennetê de wê maqamekî bi wî şeklî bidiyê de. Ev yani ders li ser yani guhdana ku meriv hay ji yetîma hebe. Ev yani ji bo ku hay ji wa yetîma dibîne Xwedê vê vî maqamê hanê dibide. Ya na normal insanek ji bo iffeta xwe muhafaza bike bizewce, zewac ji nezewacê baştir e. Lê ji bo yetîmê xwe perîşan neke, yetîmê wê ew kine min hay ji wa yetîma hebe. Ha ji bo wisa sabir bike û li ser iffeta xwe bisekine, Xwedê Teala vî meqamê hanê didiyê de. باب فضل من مات له الولد. عن أبي هريرة جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إنا لا نقدر عليك في مجلسك فوعدنا يوما نأتيك فيه فقال موعدكن بيت فلان. دبي بيركن هاتنا با رسول الله صلى الله عليه وسلم جري قلت يا رسول الله دايم زلام لجفاتا تنه. ام پیرک نکارن ونه ناف زلام، ام نکارن ونه جفاتا ته. ایدی ام تخوازن کت روژه کی جماره جی تعیین بکی کو ام جی ج صحبتا ته، ج درسه ته، ج علمه ته استفاده بکن. ایدی رسول الله صلی الله علیه وسلم اف طلبوان باش دید. جواره روژک لمالا صحابه کی تعیین کرد. گوونه مالا فلان کس. طبی رسول الله صلی الله علیه وسلم جی هات و یعنی وی جی فجاءهن لذلك الوعد جبوك بوان الروس يعني سوز دابو. وكان فيما حدثهن دوي صحبتا خوي وي روجي دا درساك وي روجي دايدا اف گوتبو. ما من كن امرأة يموت لها ثلاث من الولد فتحتسبهم إلا دخلت الجنة. كيجا بيركا كو سي حب صبيوي بمرن و أو جي جبو خودي جبو رضا خودي تعالى صبر بك خو گناهکار نکه بێ صبریە نیشان نەدە. ئەو پیرەکە هەنێ مطلقە خودێ تعالى ويتخە جەنەتێ ده. فقالت امرأة أو اثنان پیرەکی جوا پیرەکەی وێ درێ ئێ صحابە ji رسول الله پرسی گۆما دۆژی بن یەکی کو دو سەبیە وێ بمرن و ji بۆ خودێ سەبر بکە خۆ گوناهکار نەکە یعنی ئەو ژی خودێ تعالی وێ بێخە جەنەتی ده. بێ رسول الله صلی الله علیه وسلم گوت ئەو اثنان گوت دۆژی بن. Yanî di heb sebiyê wê jî bimirin û ji bo Xwedê sebir bike, xwe gunehkar neke, bêsebriyê nîşan nede, wê Xwedê Teala wê pîrekê bêxe cenetê. Tebî ev di heqê misilmana de ye. Yanî pîrekê misilman ku bi vî şeklî. Zaten ê kafir tedî cennet li kafira heram e. Însanê ku baweriyayî bi Îslamê, bi dînê Xwedê, bi mesela bi kîtaba Xwedê Teala tine be, ew insan yanî ji va xêra mehrûm e. Yanî belkî yanî yeke ku li dinyayê xêrkê qencîkî jî bike, Xwedê li dinyayê wê qencîkî pê bike. Lê belê cennet yanî li kafira heram e. Ji ber wê nake ev hedîsê hat hev heqê pîregê musulman de ne. باب من مات له سقط عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيكم مال وارثي أحب إليه من ماله قالوا يا رسول الله ما منا من أحد إلا ماله أحب إليه من مال وارثه Wê Resulullah sahaba pirsî got kî ji we heye ku yanî malê warisê wî ji malê wî şîrîntir e. Yanî li balê. Malê warisê wî ji malê wî şîrîntir e li balê. Wê sahaba gotin ya Resulullah em tev jî malê me ji malê warisê me li ba me şîrîntir e. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله اعلموا زانبن أنه ليس منكم أحد إلا مال وارث أحب إليه من ماله. Ve zanibin ûn tev jî malê warisê we ji malê we diha şîrîntir e li ba we. Malu kema qeddemte malê te esil ew e ew ê ku tu berî bimrî tu li pêşiya xwe dişînî axiretê ji xwe re sedeqa didî di riya xêr û xêrata de di riya Xwedê de di riya cîhad û dawa Îslamê de tu didî. Esil malê tê ku ji te re bûye mal ew mal e. Wa mal warisî ke ma exerte Malê warisê te ev malê ku tu bi saxiya xwe timayiyê dikî û tu li pêşiya xwe naşînî tu nadî riya xêr û xêratê heta tu dimirî mal ji warisa re dimîne ha ew malê warisa ye. Tevî ekser însan malê warisê wî ji malê wî li barê daha ewktir e. Yanî ekser însan malê xwe li pêşiya xwe naşîne axiretê. Riya xêr û xêrat û dawê û mesele Îslamê de di riya Xwedê de serf nake, timayiyê dike. Ê wexta timayî kir li pêşiya xwe neşand, ew malê ku mabû ê warisa ne ê wî ye, xêreke wî di wê de tune ye. Wî dî waris û li gorî wijdana xwe. A di waris wî wî malî çawa tê de teserûfatî bikin, di riya guneha de jî bidin ew însan mesûl e ji wa guneha. Çunku wî ew mal ji wan hiştiye. Û riya xêrê xêrê de bidin, riya qenciyê de bidin, faydek wî wê tê de hebe. Lê ku di riya xerabiyê de bin wê pê gunehkar jî bibe. Ji ber wê nake meriv ekser meriv temayiyê neke, meriv bi qasî îmkanê xwe, meriv xêr û xêrata ji xwe re beriya meriv bimire meriv bide. Çunku ew tiştê meriv pêşiya xwe şand û meriv di riya Xwedê de da, esil malê meriv, sermayê meriv li axiretê ew e. Ev malê dî îdî ne melûm e. Ev ê ku mat pey meriv re ne melûm e. Kayê xêra meriv tê hebe ya tine be, ew ya ne melûm e. قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دبي رسول الله صلى الله عليه وسلم ev jî gotiye. Sahaba pirsiye ma teudune fîkum raqube. Gotiye li ba we raqûb çi ye? Hûn çi re dibêjin raqûb? Qalu er-raqûbu lezî la yuledu lehu. Sahaba got yani ji Resulullah re ew kirin cewab dan. Gotin raqûb ew e ku zarokî wî tune ne. Yani bê nesl e yani zarokî wî çênabin, zarokî wî tune ne. Em ji wa re dibêjin raqûb. Qale la. Ve Resulullah gona. Welakin el-raqub ellezî lem yuqaddim min weledihî şey'a. Got raqub ew e ku berî mirina wî, sebîne wî, zarok ne wî nemirine. Yani raqub ew e ê bênesil ê raqub ku berî mirina wî zarok ne wî nemirine li pêşiya wî neçûne. A ew ya re reqûb e. Yanî wexta ku meriv sax be û zarok ne meriv pêşiya meriv bimirin û bilxasa zarok bin guneh nekiribin a ew ji min re meriv re dibine zewadê axiretê. Di axiretê de xêra meriv ji wa zaroka heye. Ew zarok yanî fayda meriv tê de heye. Îdî bi wî şeklê hanê tebî yanî zarokê meriv bimîn pey pey meriv re jî û salih bin riya Xwedê de û ji meriv re sedaqa bidin, xêr û xêrata bikin û felan bikin ew jî fayda meriv tebî di ewladê salih de heye. Yek ji deftera emelê însan ku nayê girtin pişt mirina wî de, yek jî ev e ku ewladekî salih di pey xwe re bihêle, ew ewladê salih jê re xêr û xêrata bike, ha ew însan jî defterê emelê wî nayê nayê girtin. Lê belê ku zarok berî meriv bimire jî zarok ne meriv pêşiya meriv herin, ew jî ji meriv re dibe zewadê axiretê, fayda meriv di wê de jî heye, roja qiyametê meriv ji wan îstîfade dike. Babu su'il meleketî. Su'il meleke tişkî çawa ye? Ene bi derda su'il meleke ev e. Su'il meleke ku insan di heqê îşçiyê xwe de, xizmetkarê xwe de di heqê wa de ne baş be. Tabîetê wî, exlaqê wî nexweş be. Ha ev ya ka yani li ba Xwedê Teala cezayê lê çi ye? An Ebi Derda ji Ebi Derda hatiye riwayetkirin ennehu kane yequlu linnasi. Ebu Derda ji insana re wiha digot. Ebu Derda sahabekî Resulullahê zehf yani bi qîmet bû. Li Şamê dima. Resulullah wî şandibû Şamê, ehlê Şamê hînî yani ew kê dikir. Yani wî hînî yani talîm û ya ehlê Şamê hînî talîm û dersê dikir. Gerçi Yani yani xelîfa yani Hazreti Ömer wî şandibû wê dirê. Bû şeklê hanekê. İdî Ebu Derda gotiye ennehu kane yequlu nas ji insana re wiha digot nehnu a'rafu bikum minel bayatirati bidewabî. Gotiye em ji baytara pirtir yani baytar çiqas heywana fêm dike Em zêdetir ji we fêm ji însana fêm fêm dikin. Yani em esnafê însana ne. Em însana nas dikin. Qencê wa, xirabê wa, ewkê wa em însana nas dikin. Çawa baytar hey û heywana nas dikin, kîja heywan qenc e, kîja neqenc e, kîja nexweş e, kîja ne nexweş e zanin. Em jî bi wî şeklî ji însana em fêm dikin. Qed erefna xiyarakum min şirarikum. Em qencê we ji neqencê we nas dikin. Kî ji kî qenc e kî neqenc e. Tebî li gorî elametê zahir tê xeyb li ba Xwedê Teala û ji Xwedê pê ve kes kes nizane. Ema li gorî emel û hereket û li gorî alema zahir, li gorî esbaba gotiye em qencê we ji neqencê we em nas dikin. Îdî gotiye ema xiyarukum fellezî yurca xeyruhu we nu'menu şerruhu. Gotiye qencê we ew in ku xel omîda qenciyê ji wa dikin. Yanî omîda ku wê faydeke wan li wa bibe, omîda qenciyê ji wa dikin û ji şerê wa emîn in. Yanî zanin kî zerareke wan nade wan. Yanî însanê qenc ew in, xiyarê we qencê we ew in ku însan ji şera ji şerê wa, ji neqenciya wa, ji zerara wa emîn e û umîda qenciyê di hêviya qenciyê de ne ji wa. Wa ema şirarukum ema neqencê we fellezî la yurca xeyruhu. Ew însanê ku umîda xeyrê jê nayê kirin. Kes umûda qencîkî jê nake. Wela yu'menu şerruhu û însanê der û dorî wî ji şerrê wî jî ji zerara wî jî ne emîn in ku wê nede wa. Wela yu'tequ muherreruhu muherrerê wî jî nayên azadkirin. Yanî tedî mesela kole tedî İslamê de azadkirina kola tişkî zehf bi qîmet e. Ew însanê xerab kolê ku azad jî dikin kolê wan di eslê xwe de azad nabin. Lewra piştî ku kole azad jî dike daîm kole îstîmal dike. Daîmî wî tîne di îşê xwe de dişixulîne, dixebitîne yanî wê wî şeklê hanekê daîmî piştî azadiya kole jî jê îstîfade dike. Wî di îşê xwe de îstimal dike. Ji ber wê ev insanê halo yanî insanê halo insanê xerab in. Îdî divê meriv yanî xwe bîne dereceke wisa divê meriv bixebite li ser xwe, exlaqê xwe biedilîne, exlaqê xwe çêke, yani rast bike. Ji bo ku insan ji şerê meriv emîn bin. Şerê meriv yanî xel emîn bin ku wê zerara meriv nede wan. Û xel umûda qenciyê ji meriv bikin. Xwedê muhafaza bike meriv xwe neyne dereceke wisa ku insan ji şerê meriv ne emîn bin û insan umûda qenciyê ticar ji meriv nekin. Ev insanê xwe halo li ba Xwedê jî xerab in, neqenc in, gunehkar in û li ba insana jî kesî ji insanê wisa nake, her kes hevza xwe şerê wan dike. Êdî bilxase jî di heqê xizmetçiya de yanî insan gereke ewk be. Yani di heqê xizmetçiyê xwe de di heqê eger te dî vêga kole tine tine zemanê berê te dî kole hebûn. Vêga xizmetçî hene, îşçî hene. Meriv di heqê wan de ewk bike. Meriv daîm bi rehm be, bi şefqet be, barê zêdî quweta wan li wan neke. Exlaqê meriv bi wan re qenc be, xweş be. Wîşe çunku yanî ew jî însan in, ew jî ebdê Xwedê ne, ew jî yanî xwey hurmetek in, xwey şerefek in. Erê belkî feqîr in, tên ba meriv dişixulin, dixebitin. Ama ew jî însan in, ew jî misilman in ca bide. Ji ber wê meriv meriv hay ji îşçiyê xwe hebe, tadê û neheqiyê li wan neke. Babu men xeteme ala xadimihi mexafete su'u-zannî. An Ebil Aliye qale kunna nu'meru en nextime alel xadimî ve nekîle ve nekîle ve ne'uddeha kerahiyete en yete'evvedu xuluqa su'in ew yezunne eheduna zanne su'in. Ev tiştekî zehf muhim e. Ebil Aliye sahabe ye. Dibê em bi vî şeklî elimî bûn. Em yanî ji teref mezinê me ve, ji teref pêxember ve wiha li me dihat emirkirinê. Digo wexta ku we tiştek emanetek teslîmî xizmetçîkî xwe kê, we tiştê teslîm kiriyê bi jimar teslîm kinê. Yanî bi jimar teslîm kinê û wilo binivîsînin û li serê muhr kin û ew bikin bi wî şeklî bi saxlem teslîmî wî kin. Eger mesela ji tiştê ku meriv dipîve bi elbê dipîve bi elbê bipîvin û teslîm kin. Eger tiştê ku meriv dijimêre bijimêrin û teslîm kin. Eger bi wezinandinê be biwezinîn û teslîm kin. Yanî bi çi şeklî be ji kîja sinfî be bi wî sinfî yanî bira yanî ew ku bikin bijimêrin û bi wî şeklî teslîm kin. Lewra wexta ku hûn xizmetçiyê we bibîne ku hûn napîvin we ya xwe tu najimêrin we ya xwe tu mesele bi wî şeklê hanê û nawezinînin dibe ku şeytan wî bixapîne. Wê ji xwe nejimartiye, tu ji xwe re hinekî jê hilînî jî nakeve ferqê de. Carek do sê dibe ku xebera şeytan bike exlaqê wî xirab bibe. Lê wexta ku jimartî be şeytan nikare wî bixapîne. Çunku jimartiye wê sibê mehcûb bibe. Ji ber wê nake exlaqê ne baş jî nakeve qelbê wî de, exlaqê wî xira nabe. Weya xwe te jî wexta we bê jimar dabiyê mêrik dibe ku hîç ji binî yanî xiyanet nekiribe jî ama te nejimartiye li gorî qenaeta te belkî zêdetir e û te nejimartiye te teslîmî wî kiriye ew jî tîne wî emanetê te dayê dide te tu dijmêrî tu dinêrî ku li gorî qenaeta te kêm e. Abû şeklî di heqê xizmetçiyê te de tu suuzannê dikî, tu lê dikevî şubhê de, tu wê şubha nebaş tu jê dikî. Ha ev ya jî tiştekî guneh e, ev jî nebaş e. Êdî ji bo ku ne tu li xizmetçiyê xwe bikevî şubhê, ne xizmetçiyê te hînî exlaqê nebaş bibe, hînî dizî miziyê bibe, tiştekî te teslîm kiriyê bijimêre û teslîm kiyê. Heta bijimêre û binivîse û îmzayî bavêjiyê û bi wî şeklî teslîm kiyê. Yani îşê xwe bi saxlemî meriv bike. Dibê îşê xwe bike bi esas bira dilê te neke wasewas. Îdî meriv bi esas îşê xwe bike ji bo ku dilê meriv waswasê neke. Meriv exlaq ew nebe. Êdî ne xizmetçî tenê jî. Zarokê merivên, pîreka merivên, wer hasilî kî însanê ku li ba meriv bin meriv emanetekî teslîmî wa ke, wilo meriv daîmî ji xwe re bike exlaq û adet, meriv bijmêre û binivîse û ewk bike meriv wî şeklî yanî welew meriv nenivîsîne yanî bi hindikayî meriv meriv bijmêre bi jimar bidiyê de. Yani bu şeklî. Babu la tequl qabbahallahu wecehehu. Evana tev ji exlaq û terbiya İslamê ne. A ku pêxemberê me em elimandine, Müslüman elimandine. Tabi terbiye û exlaqê ku pêxemberê me me dielimîne ew terbiye Xwedê ewil daye pêxemberê me, Xwedê pêxemberê me hînî wî exlaqê wî terbiyê kiriye. Ew jî wê terbiya ku Xwedê wî elimandiye wê teblîğî me dike, me jî dielimîne wê terbiyê wî exlaqê ku Xwedê Teala wî elimandiye. Ji ber vê ev exlaq zehf biqîmet in. Çunku ji ba Xwedê hatine. An Ebi Hureyre ji Ebu Hureyre hatiye rivayet kirin an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem qale la tequlu qabbahallahu wecehu. Yani wexta te ji insan ki aciz bûyî û bîna te teng bû û te yani te xwe negirt. Te lê nifirek jî kir û te ew jî kir yani nebêje yani nebe ya Rabbi tu rûyê wî reş bikî ya Rabbi tu rûyê wî qebîh bikî wilo yani heqareta bi rûyê insan nekin. Çunku rûyê insan hurmeteke wê xusûsî li ba Xwedê Teala heye. Wî şeklî meriv hurmeta rûyê insan bigire. Ji ber vê yani wela meriv aciz jî bû ew jî bû meriv kelîme got jî meriv hay ji vê kelîmê hebe meriv nebêje ya Rabî tu rûyê filan kes reş kî ya Rabî tu rûyê filan kes qebîh kî wesa er wî şeklî meriv heqareta li rûyê insan neke. Babu liyectenîbil weche fiddarbî. Yek jî ji hurmeta rû ku li ba Xwedê Teala heye. Hedîskê dî jî heye an Ebî Hureyre ji Ebî Hureyre hatiye rîwayet kirin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Qale gotiye îza daraba ehadukum xadîmehu. Wextê yek ji we aciz bû yanî xwe negirt li xizmetçiyê xwe xizget lêxistina xizmetçiya yani ne exlaqekî baş e. Lê insan e, tu dî insan cana xwe nagire, cana zêde ew dibe. Wexta wel xizmetçîkî xwe jî xist, felyeştenî bil weche, hevza xwe ji rû bikin, yanî li rûyê wan nexin. Yanî kî bin, xizmetçî jî bin, zarok jî bin, pîrek jî bin, kî bin, wext insan te dî ji xwe lêxistin ne baş e. Yanî di dînê me de lêxistin ew ke dairekî wê pir teng heye di lêxistinê de. Yanî şayet insan xwe negirt jî û lo ewk jî bû bira dîqat bike li rû nexe. Lewra hurmeteke rû li ba Xwedê Teala xusûsî heye. Ji ber vê pêxemberê me nehî kiriye ji lêxistina rûyê insan. باب قصاص العبد عن عمار بن ياسر قال لا يضرب أحدكم عبدا له وهو ظالم له إلا أقيد منه يوم القيامة. قلت يكي إنسان كي الخزمة خو العبد خو خا والظلم ليتك يعني حق نكري أو لي خستن حق نكري وي إنساني أو لي خستن ظلما ليتخ مطلق رجا قيامتي وخدت على حقê wî xizmetçî, wî ebdî, wî koleyî wê Xwedê ji wî efendî bistîne. Heqê kesî ji kesî re namîne. Li ba Xwedê Teala heq tev tên muhafezekirinê. An Ebi Hureyre ji Ebu Hureyre hatê rîwayet ke an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qale la tueddunne l-huquq ila ehliha. Gotiye le teuddunne l-huquq ila ehliha hatta yuqada li-şat l-cemai min eş-şat l-qarna. Gotiye hûn ê li ba Xwedê Teala heqa tev li ehlê wa vegerînin. Yani heqê kî însanî li we hebe, wê Xwedê heqê wa însana ji we bistîne li wa vegerîne. Heta bizina ku heqê bizina ku bêquloç e, bizina kol a ku bêquloç e, Xwedê Teala ji heqê wê ji bizina ku bi quloç e wê bistîne. Çunku bizina bi quloç e, quloçê wê hene zêde vêya bêquloç dêşîne. Xwedê Teala heqê bizina bêquloç a kol Xwedê Teala ji bizina bi quloç mutlaqa wê bistîne. Yani heqê heywana jî Xwedê Teala muhafaza dike li wan divegerîne. Hele heqê insana daha zêdetir. Vî şeklê heye yani meriv zulmê li insana neke lewra ew heq ji meriv re ew zulm ji meriv re namîne. An Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem qale men darabe Zulmen iqtussa minhu yewmel qiyame. Gotiye ê ku zulmê bike. Zulmen li yekî xe Xwedê Teala mutlaqa roja qiyametê wê qisasê jê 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 distîne. Î Xwedê Teala tewfîq bide li vir programa me qediya. Tev di emanetê Xwedê bin heta bernameke nû. Wesselamu aleykum ve rahmetullah berekatuh.